Pêşmerge stûna welatê me yê, hêviya gelê me yê. Ji berê dê pêşmerge ev kar kirî û wê dîs bike û hêviya me ew e her bihustekê ji erda Kurdistanê wê ji destê van grûpê tundrew, daiş, derxin û xêrî wan. Rizgarkirina Şingalê taybetiyek me xas bi Kurda heye û pêşketina Kurda û pêşmerga li Şingalê dê serkeftinek mezin da her çar parçeyê Kurdistanê. Taybet Kurdistana Sûrî em jî muana van trolîra dikin li hundirê Kurdistana Sûrî taybetî me taybet Kobanê wek ew jî taybetmendiyek wê heye li Kurdistana Sûrî. Em hêvînê pêşmergê me yê serkeftina wan yê Şingalê bibe serkeftinek jî û ji rola manewiyatê pêşmergê me û hêzên Kurda li Kobanê jî û ev jî tişkî ne nihê li ser me û li ser Serokitiya Herîma Kurdistanê Mesûd Berzanî û bi xwe ew û qiyada wî ne li hundirê Şingalê di tevayî merekê bûne û li ser serê pişta Şingalê ew Elam êk hazir kirin û serkeftin û û pêşwazî miletê xwe kir ew serkeftinek gelkî mezin e li hemberî van torîla êg li erda Kurdistanê îro dixebitin û xerabiyê dikin. Ez wek hevalekî pêşverû ez kêfxweşiya xwe dim wan û ez pîş wan sekinim û pêşmerga marûf im bi wetaniya xwe û mêrantiya xwe. Û pir hêjayî em serê xwe ji war deyîn. Bi navê Partiya Wekhevî Demokratî Kurd li Sûriya em pîrozbahiya pêşmergên Başûrê Kurdistanê dikin li ser serkeftinê wan di qedayê Şingalê de. Bêguman ev serkeftin cihê kêfxweşiyê û kêfhaliyê li cem miletê me Rojavayê Kurdistan û li Em jî wek partî jî em gelekî kêfxweş in, kêfhal in bi van serkeftinana. Hêvîdar in ev mînayek be ji bo xilasa gelê me felatiya wî ji ji bindestiyê û zorê û zilmê jî. Pîroz dikim li Serok Berzanî jî, li hemû pêşmergan, li hemû şervanan, li her derê, her çar perçê Kurdistanê jî.